Yanî baş roj baş bo hemî guhdar û temaşevanên Bûyer FM em xeleka xwe beşê hevpeyvînî ji gulava sibehê berdewam dikin. Wekî me da diyarkirin em ê behsa şeva nîvê Şe'banê yan pazdê Şe'banê bikin. Ji bo gengeşeya vê mijarê jî Seyda Ebdilkerîm Mihemed li stûdyoyê amade ye. Roj baş Seyda. Seyda em destpêkê li ser dîroka vê rojê biaxivin. Kengî em bibêjin şeva nîvê Şe'banê dest pê dike û kengî bi dawî dibe? Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulullah. Destpêkê ez spasiya we dikim hûn wek va munaseba hûn me dixwazin ji bo xatirê ji temaşevana we rê xuya kirin fadl û qenciya vê rojê. Taban hedîsa Pêxember aleyh salatu vesselam ya ku diya me Aîşa tê de gotiye pîreka Pêxember aleyh salatu vesselam dibêje Pêxember aleyh salatu vesselam bi şevê rabûye dibê çû sicûdê sicûd tê dirêj kiriye dibê heta yanî ser tirsa heme inu tiştek pê hatiye. Belê. Hingî dirêj kiriye sicûdê. Fe dibê min destê xwe dayê de inu meczenim ka sax e wele miriye heta li vê derecê yanî. Hingî dirêj kiriye sicûd. Fe dibêje dibê min hisawî kir inu digot Allahumma inni a'udhu bi afwika min iqabik wa a'udhu bi ridaka min sakhatik wa a'udhu bika minka la uhsi thana'an alayka anta kama athnayta ala nefsik. Fe dibê piştî ku Timam kiriye nibêja xwe, dibê li min zîviriye, gotiye, Ya Aîşe azanentî enne nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem qed xase bikî, yanî nû heqê te neda te ew. Fe dibêje, dibê la ya Resulullah welakin min got belkî te wefat kiriye, yanî tu hingî tu sicûdê de te timay, dibêje, Ya Aîşe etedrîne eyyu leyletin hâzihî? Got min got la ya Resulullah, Allah ve Resuluhu a'lem. Got hâzihî leyletun nisfî min Şe'ban. Yerhamullahu fîhî el-musterhamîn ve yexfiru lil-musteğfirîn ve yuexxiru ehlel huqdî kema hum. Fe ino fadla wêne ino Xwedê Teala di vê şevê de ji kesê ku ji Xwedê bixwazê dua bike Xwedê Teala wîna efû dike wîna gunhê wî mexfîret dike. Ew di hedîsek dî de jî taban sê çar rîwayet hatine di mesela nîvê Şe'banê de. Di rîwayeteke dî de dibêje dibê hadihi leyletun nisfi min şe'ban dibê etanî Cibrîle pêxember dibêje aleyhi salatu selam dibê etanî Cibrîle qale ya Muhammed hadihi leyletun nisfi min şe'ban yeğfirullahu fiha bi'adedi şe'ri ğenebi ibni kelbin ibni kelb qebîlek bû dibê meşhûr bû hingî pezê wa hebû dibê qay Pora pirça wan e ew hiriya wan e. Xwedê Teala dixefirêne ji îbada re. Baş e Seyda em behsa çîrokên taybet ku di vê şevê de çêbûne ji xwe te hinek jî anaha în ser wek veguhestina qublê ji yê aliyê qublê hatiye guhertin eger hûn bêhtir şîrove bikin ji me re. Taban de hadîse tê de çêbûne di şeva lê nisf min Şeban de di şeva nîvê Şebanê de ew pazdehê Şebanê de yek jê ala yanî er ercih riwayet hinek gotine ne yanî tarîxin dîn jêr hene ema di ya meşhûr ino tehwîl qibla guhertina qiblê ji berê wextê ku ewela îslam hat Berê xwe dan Beyt el-Meqdis. Ji ber ku Beyt el-Meqdis qibleta Seyyidna Mûsa bû û gelek enbiyayê Xwedê Teala. Fe dibê Yehûd weke dibê dikirin eyb ji misilmanan re û digotin ino berê xwe didê qibleta me. Pêxember aleyhî selatû wesselam dixwest ino di dilê wî de Dixwe meyla wî hebû inu berê xwe bide qibleta bavê xwe Îbrahîm. El Kaaba ya ku Îbrahîm û Îsmaîl bi destê xwe lê kirine yanî. Ji bo îbadetê. Fe Pêxember Esam dixwest berê yanî qible bibe. Kabe berê wa bikeve Kabê de. Fe fe hingî li ezmana dimeyzand û dibakir Xwedê Teala Xwedê Teala ayeta Qur'anê paya kir, Qed nera teqellube wechhike fis-sema felenuwelliyenneke qibleten terdaha fewelli wechheke şetrel mescidil haram we eynema kuntum fewellu wucuhakum şetreh. Îden divê di vir de di rîwayetê de di hedîsê dibêje divê yan mêja nîro bû yan mêja esrê bû. Pêxember aleyhi selam di limêjê de ev ayeta Qur'anê paya bû fe Pêxember aleyhi selam berê xwe ji Beyt el-Meqdis da Kabê. Fe ew ew camî heta îro marûf e bi Mescid Zîl Qibleteyn. Ji ber ku di nefsa mêjê de Pêxember selam di mêjekê de berê xwe da di qible. Taban piştre kirin eyb dîsa gotin heteşkî kirin in walla bi kêfa xwe ye û ser hewa xwe dimeşê. Xwedê Teala ayeta Qur'anê paya kir Qul lillahil meşriq wel mexrib fe eynema tuwellu fe themme wechullah. Yani Xwedê Teala meşriq û mexrib ê wî ye û berê insana bidê ku dê meşîeta wî naye. Ev ya ewil tehwîl el qibla ya di duwa mesela mesela dî ya Belê belê ya heyvê ye. Na ya hadîsa hadîsa di duwa Belê. Duwêna de انشقاق القمر دبê muşrikê Qureyş ji pêxember xwestin aleyhi salatu vesselam go heyv muktemil bû dibêjin Bedir yanî. Belê. Fe gotin go heger rast pêxemberê Xwedê yî, rast nebî yî û rast wehî ser te paya dibê, ka vê heyvê ji me re bike di qet. Belê. Bike di qisim. Fe dibê pêxember selam wek di çiya hebû, Cebelê Ebû Qubeys û çiyakî dî rixê wê hebû. Pêxember selam îşaret kiriye, dibêje dibê heyv bû di qet, înşîqaq el qemer. Fe qismek çû ser Cebelê Ebû Qubeys û qismek çû ser çiyayê miqabilî wê ne. Fe wilo jî îman pê neanîn. Gotin ku walla ev sihr e. Fe hineka ji we bi eqlê wa gotin ku heger ku sihr bê em me tenê dîtiye em ê wê çavê me sehirandibe ji ber ku li cem me ye. Em hinek me wa ji bîlad Şam tên ji rixê Şamê ve tên ji wextê ku gihan ji wa bipirsin bê me ev tişt we dît wextê ku wa jî dîtibe mane tu rast e. Em wextê ku me tenê dîtibe mane tu sihr e. Fed bi wextê hatine gotiye ma we dît tiştek wilo dibe erê wele filan şevê me dît heyv wilo bû di qet. Ev mucîze ye û teban beriya çend salek yanî va salê talî de di şikeftekê de li Sînê resmek dîtin ji di şikeftekê de inu heyv resimandine bûye di qet û tarîx di bin re danîne hadîset înşîqaq el qemer. Wextê ku Ruwad el Feda jî gihan ser heyvê got wilo wek ke'enno weke dibê dirz derzek tê de heye eno di wextekî ev vebûye iltîam çêbûye. Ev tekîd ke ev mucîze înşîqaq el qemer ya ku di vê şeva 15 Şebanê de çêbû. Gelek jî li ser weşanê dipirsin şeva 15 yan şeva nîvê Şebanê dikeve kîja rojê de? 13, 14, 15 Şebanê eger hûn ji me re şîrove bikin kengî dest pê dike Seyda û kengî bi dawî dibe? Taban şeva nîvê Şebanê şeva 15 wê ne îşev wê dest pê bike piştî mexrebê ji mexrebê hinka yanî gotiye êvara wê ne ya piştî esrê hineka gotiye piştî mexrebê hinka gotiye piştî eşa hinka gotiye piştî 12 şevê Welakin ya ya erceh nû piştî mexrebê dikeve ev dibe êvara Şabanê. Êvara 15 Şabanê. Nîvê Şabanê. Û înê sibe yanî 15 Şabanê yanî îşev qiyama ev di rîwayeta nû pêxember gotiye aleyhi salatu vesselam îza kanet leyletu nisfî min Şaban feqûmû leyleha wesûmû neharaha. Fe îşev wê qiyam bê êvara înê û sibe înê rojiya wê naye. Belê. Em behsa giringiya vê rojê bikin yan ehmiyeta vê rojê di ola Îslamê de Seyda. Taban ehmiyeta wê tê no wek pêxember aleyhi salatu vesselam di hedîsê de wextê da xuya kirin go yexfiru lilmustexfirîn we yerhemu lmusterhemîn we yetruku ehlel huqdî kema hum ya muhim di vê şevê de û xaseten ino em Çend rojek man em ê bikevin vê ca edd tenazulî de pêşwaziya Remezanê, îstiqbala Remezanê jî yanî ke'enno ino insan divê ji niha de beriya rojiyê divê xwe biheyênê, dilê xwe. Kîna, buxd, huqd, hesedê, dilê xwe paqij bike, xêrê ji ê dora xwe re bixwaze. Yanî îro em di ezematna de dieyşin, di vî waqeyê me de, di welatê me de em di ezemata de ne, welakin ezma herî mezin ezma exlaqî ye, ezma nefsî ye. Ino em nefsa xwe paqij bikin, em xêrê ji re bixwazin. Inna Allah la yughayyiru ma bi qewmin hatta yughayyiru ma bi enfusihim. Feke ino ino ji niha ve divê em xwe hazir bikin, em em ê bikevin hîva Remezanê de divê bi dilekî paqij bê ji bo Xwedê Teala ji me qebûl bike. Em behsa hukmê rojiyê bikin Seyda divê taybet di şeva nîvê Şabanê de dibe yan na gelek hene jî 13 û 14 û 15 jî rojî digirin ev jî rast yan na Tu bêhtir karibî şîrove bikî. 13 û 14 û 15 ev ne ne bes Şebanê tenê de çi nîvê hey mehiya hey yanî ser salê hemikî 13 û 14 û 15 ji heyvê qemerî. Weke ne Receb, Şeban, Ramadan, ev efwan Ramadan kamile lê mehê dî ê qemerî tev de 13 û 14 û 15 ev pêxember aleyhi salatu weselam daîmen digirtin yanî. 13, 14, 15 dibêjine we eyyamil bîd. Taban yanî mucîzek ilmî tê de heye. No mesela 13 û 14 û 15 girêdaye bi yanî bi mesela heyvê ve no heyv heyv temam dibe û ulema gotiye yanî hadîset el med wel cezr ev di avê de çê dibe. Di behra de avê de û marûf e eno cismê însan serê sedî zêdeyî heftê nisbe avê tê de heye. Fe ew cisim di esirê bi bi mesela dive diva roja de. Fe çi wextê ku însan madayî vala bê ew tesîra wê kêmtir e. Fe nexweşî wê bi talî wê kêmtir bin. Yanî ev na ku yanî hikmek ji hikmê ku Pêxember aleyh selam daîmen her meh 13 û 14 û 15 digirt. Ema ya Şebanê 15 ya siba ye yanî rojiya wê ne. Taban hinek hineka daefandina mesela ehadîsê ser rojiya yanî rojiya wê ne. Em bêjin heta ku hedîs zeîf bê jî Yani ne dereca sahih bê ulema gotine yu'xez bihi fi fadail al-a'mal. Bele. Fadail al-a'mal tiştê baş bê mero pê bê mezal taarud nabe bi nassekî sahih re û hukmekî başqa ava nake em karin pê bibin di vê fadail al-a'mal de. Evna ulema muttefeqin serê inu yani heta hedîs daîf bê jî yu'xez bihi welakin ehadîsê nîvê Şebanê gelek ji wana sehehandine û hineka ji wa Hesenandina yanî cem wek cem Îmamê Tirmizî gotiye hedîs hesen yanî. Baş e Seyda em behsa îbadatê ya tiştê ku divê mirov di vê rojê de bike yan şeva nîvê Şabanê, pazdeh Şabanê nimêj in, dua ne, rojî ne, heger hûn ji me re bibêjin taybet şeva wê. Te dî anha te jî anî ser ziman îro dest pê dike. Şeva wê wek Leyla Qedirê divê şiyar mirov bimîn yan çawa ye? Tamam. Taban hedîsa Pêxember aleyhî selatû weselam wextê dibêje ev di vê şevê de dibe inna Allahe yenzîlu fi leyletin nisfi min Şe'ban ila semai dunya feyunadî Ela min mustaxfirin fe axfira leh, ela min mustarhimin fe arhameh, ela min keza we keza dibe heta yetlu'el fecr. Bele. Heta fecrê. ف yani mefrûd e mezal ev şev ev şev şevek taybet e û şevekî Xwedê Teala dibakê îbadê xwe. Wextê ku dibakê ya îbadî fe mefrûd e ebd jî bêje lebbeyke ya Reb û di wê şevê de amadekar bê û hazir bê. Ino şevekî pîroz e Xwedê Teala dibakê îbadê xwe divê em jî em jî bakine Xwedê Teala. Di wê şevê de cemiyeyê çi tiştê emelê baş tê de mesnûn e û baş e. Wek dua dua wek me gotî ino Pêxember selam dua dikir. Ya di dua limêj xwendina Quranê zikrê Xwedê Teala sadaqat Di vê rojê de derxin. Çi çi karekî baş bê yanî mesnûn e ew warid e ku di vê şevê de me ro bike. Em te behsa sedeqa kir gelek jî dipirsin gelo sedeqa xêr di vê rojê çê dibin ku derxînin yan çawa ye? Taban yanî ekîd di hemê wextê salê de sedeqat baş in welakin weke rojin wek ve taybet û xaseten inu va em ber bi Remezanê diçin û Remezan iltîzamatê wê hene. Ji meselê xwarinê û ji meselê yanî mesrûfê xaseten ev zirûfê em tê de xela meîşetê yanî fe gerek ji niha ve weke yekî danîbû inu wextê ku têrê têrê me ku heger bidine feqîra divê divê heyva şe'banê de ji bo xatirê feqîr belkî piçekî Yanî ê ku ji sibê heta êvarî diçê tenekê sibê û êdî amil belkî di vê heyvê de piçkî xwe rehet bikin wextê ku bibînin nefeqa wana heye û mesrûfa wa heye fe ya baş inu ji niha ve derxin nemênin inu heyva remezanê ji niha de bi niyeta remezanê derxin Belkî ev feqîr piçekî di Remezanê de karibin ew jî ji xwe re îbadetê bikin. Şahî û ahengên yan îhtîfalatê mezin di vê rojê de mumkin in, gengaz in? Pêxember aleyhî selatû weselam îhtîfal kiriye bi bi şiklê ku pêxember gotiye aleyhî selatû weselam bi îbadetê, bi taetê, bi zikrê Xwedê Teala, bi mêjê wek me got yanî sicûda xwe dirêj dikir heta ku yanî got belkî wefat kiriye yanî. Ema ev îhtîfalatê cemaî tiştek pê nehatiye. Hineka gotiye yanî ev bid'e bi kêr naye, ne durist e. Ema ino îhtîfala şexsî hinka gotiye ino wek Îmamê Newewî wana gotiye ino wextê ku di mêja de îctîma çêbibe û ser îbadetê, ser dua, ser zikrê Xwedê Teala evna tiştek pê ve tune ye. Ema ino îhtîfalat û behraca û ve umûrê wilo tiştek pê nehatiye. Ne durist e. Pirsek din ne Seydan bipirsin dixwazin li ser 100 dilmêj yan 100 rek'ê ê di vê rojê de em biaxivin gelo di vê rojê de ye hûn piçkî ji me re şîrove bikin. Taban ulema gotiye gotiye te îbadat mexsûs bi şeva Leyletul Nisf yanî 15 Şebanê nehatiye. Ev mesela 100 rek'a ev pê nehatiye bi talî bid'a ye yanî çê nabe yanî tiştê kullu bid'atin dalale. Dalale yanî bi kêr nayê yanî. Tiştê ku mesûr bê warid bê ser pêxember aleyhî selatû weselam em ê bikin. Tiştê welew yanî em got ehadîs daîf bin jî welakin fedail el emel em ê pê bibin. Ema tiştê ku nû ne warid bê em rabin bikin ne durist e. Di dawiyê de dua û em bibêjin duayên taybet heger xas bi vê rojê hebin hûn bixwazin bibêjin Seyda. Bele. Taban dua Pêxember aleyhî selatû weselam diya me Aîşa dibê me hisa wî kir ev dua digot. Allahumma inni a'udhu bika min bi'afwika min sakhatik bi'afwika min iqabik wa biridaka min sakhatik wa bika minka la uhsi thana'an alayk anta kama athnayta ala nafsik. Ema hineka hinek dua dixin dibêjin dibê ev duayê xas bi şeva leyletul nisf min Şaban in ev tiştek pê nehatiye. Ev dua yanî heta ne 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 nabê hedîs yanî. Gotin in hinek hineka ji ber xwe gotiye. Bi mana in wextê mazal duak xas nîne ey dua tu bike Xwedê Teala dibêje id'ûnî estecib lekum. Qul ya ibadiyellezîne esrefû ala enfusihim la teqnatû min rahmetillah innallahe yexfiru zunûbe cemî'a. Fe em mihtacin ino di vê heyvê de xaseten ve berê me li Remezanê ye em ji xwe re dua bikin, em ji dor dorê xwe re dua bikin, em ji misilmana re ku Xwedê Teala ferecê vekê bi çi duayî bê warid e. Dua yanî pêxember gotiye aleyhî selatu weselam ed-dua huwel îbade û di rîwayetekê de dibe ed-dua muxul îbade. Yani dua çi bê çê dibê. Belê. Spas dikin Seyda ku ev agahî te me re parve kir. Heger dawiya de bixwaz tiştekî bibêje. Zelal bike. Wellahî em dixwazin yanî di xîlalê vê minbera we de em de em bêjin xelkê em rehmê bi hevdû bikin. Îro em di ezemata de dieyşin welakin ezma herî mezin ezmek exlaqî ye, ezmek nefsî ye. Gerek em yanî bihawilênin û em xwe biguherin ji bo ku Xwedê Teala yanî waqîê me biguherê. Bere em rehmê li hevdû bikin ji bo xatirê Xwedê Teala jî rehmê li me bike. Men la yerhem la yurhem irhemu men fil ard yerhemkum men fis sema. Û inşallah em heyva Remezanê em li hemê temaşevana û li we pîroz dikin. Saeta we tev xweş. Spas dikin Seyda Ebdulkerîm Mihemed ku bi me re bû li stûdyoyê amade bû me behsa şeva nîvê Şebanê ya 15 Şebanê dikir. Piştî vê navberê em xeleka xwe berdewam dikin.